Silav û dembaş bînerên Ajansa Xanî, em li nehya Xankê ne ji aliyê Bengehê Laliş ve hewaka komkirina kelûpela ji bo wan cihên heke erdhej lî çêbûyî li Sûriyeyê û li Tirkiyeyê hewaka kelûpela hatiye ragihandin ji aliyê wan ve êdî ev rojayekê ye dest bi komkirina van kelûpela hatiye kirin. Kak Eynter ev demê de baş bê heke te ji min re bijî ev hew çawa hatiye ragihand ji aliyê Bengehê Laliş ve li seranserî komelgehên Êzdiya û çi li vê dirê tê de kom kirin? Belê, îro roja pêncşemê nehî du 2023, Rêveberiya Nahiya Xankê li gel hemû dam û dezgehên hikûmî û hizbî û rîspiyên gunda û herwisanê muxtarê di gunda herwisanê rêxrawên civakên sivîl û û herwisanê nînerên ewqafê jî li vê rê li Xankê hazir bûne. Meram ew e jî em dibînin vê gavê li seranserî dinyayê heweke komkirina harîkariya wa bo wan kesanên ew ê lê qewimiyayên erdheja ya Bakur û Rojavayên Kurdistanê çêbûyî bi rastî jimareke mezin a qurbaniya mezanî hatine dan. Lewmanê me jî wek erkê xwe dît ku em rabin bi vê hewa mezin çunka em êzdî jî dibêjin heke te xêrek da bi te li avê de berda bi li ba xwe dêhn da nabit. Yek ji erkanê serekê yê dînên êzdiya gelek tekîdê li xêrê û xêrxwaziyê û karê mirovatiyê dikit. Lewmanê em jî îro roj me hola Lalişa Hewêriya berhev kiriye û her wisanê lîjnek hatiye destnîşan kirina wek mîkanîzmeke baş van Çend rojê tên bête danan û ku bo komkirina van kelûpela li hemû cihên ku ser nehya xankê ve em piştrast in jî li van rojê tên dê xelkê me jimareke baş a kelûpela kom kit û em jî tebayê me wek xêra me wek tebaya hemû xelkê dî me li vê te em jî destê me jî harîkariya xelkê me jî bigehîta wan kesê lê qewimiyayê wan kesê ew ê bûne qurbaniyê vê rûdana sirûştiya ya mezin. Belê. Ev lijne çawa hate pêkînan, ev çi tişt e hûn kom dikin li vê derê, çi tiştî were digirin? Belê, wek lijnê wek destnîşan kirî em dizanin ku vêga rînma bi seranserî parêzgeha Duhokê çêbir li seranserî Kurdistanê jî hemû rînman diyar û wadih in. Ew jî hema her kelûpelekê wek doşek, betanî, cilûbergê zaroka her wisanê Heke pare jî hebin em dizanin dek di kesanê dewlemend jî bi rastî bereviya xwe diyar kiriye. Her wisanê cihê dilxweşî em vêga dibînin xelkê me yê aware jî vêga ew ê xwe berhev dikin ku ew jî destê harîkariyê dirêj kin bo van qurbaniya. Belê. Ev heke kelûpel hane temamkirin dê bi çi awayî gihine wan cîha? Belê piştî kelûpel temam dibin li bo nimûne Nahiya Xankê hemû li van roja duşembê Rastî îro dê dest pê kit heta roja duşemê, ew jî li demjimêr dehî spêdê heta pêncî hêvarî piştî ev tişta hemû têne kom kirin lijneke taybet lijnek hatiye destnîşan kirina şeş kesa ew lijne dê teslîmî qayimqamiya qeza Sêmêlê kit û qayimqamê bi rêka xwe dê gehînta parêzgeha Duhokê ew jî wan aliyek heye gehîna wan kesêt lê qewimiyayî. Belê gila spaseke te me re bûyî Kak Eynter ev e jî hewa komkirina kelûpela ji aliyê bingehê Lalişve li seranserî Komalgehên Êzidiya ev hewa hatiye ragihandin û êdî dest bi wergirtina kelûpela li cihên cuda hatiye kirin. Heke em behsê li nûtirîn amara qurbaniyên erdheja Sûriyeyê û Tirkiyeyê bikin ew jî heta nuha 17,000 kes yê mirî bi tirî 70,000 kesî jî heta nuha yê birîndar e. Belê.